Her kesê hîviyek ji dest dayî. Her kesê xemek li dev mayî. Her kesê dîr bûyî ji xweşiya. Her kesê asê bûyî nav nexweşiya. Û her kesê tiştek di hizira wî de û berdewam hizira wî tiştî diket. Hemî pêk ve guhdar bin gel vî babetî û da derûnê xwe aram keyîn. Min hîviyek ya heyî û hizira wî hîviyê dikem. Hîvî ka hîvî. Em bi xwe hîvî ne bi xwe. Her demê me xwe ji dest da. Ew me hîviya xwe ji dest da. Her demê me xwe parast û rizgar kir û şiyan xwe li ser pêt xwe bigirîn ew me hîviya xwe parast û gihiştîne hîviya xwe. Erê ma çi tişt di vê cîhanê de dimînît? Hemî tişt dê çin. Dê çin. Dê çin û ên ji dest dan. Çi ev rû kevîn yan sibayê yan duzba. Xwe tiştek. Tiştek tenê namînît. Heta her tiştê tê viyayî û deste ve hat. Dê her wextê ji destana wî tiştî hêt û ji nav çît. Çi tişt? Çi tişt namînin? Dibî tu hezirkeyî ku tu bi tenê hezira tiştekî dikeyî û her nexweşiya ser wî tiştî diborînî. Dibî tu hezirkeyî ku tu bi tenê ecizî. Tu dizanî xem û ecizî yek ji serekî û beşên jiyanê ne û her kesekî dihêne damezrandin. Ew ên şiyan heyîn jê rizgar bin û bi ser dikevin. Belê yên lawaz û kêm şiyan heyîn dikevin û her dimînin keftî. Ev e cîhan e. Cîhan ya vekirî ye û geriyaneka dîr û dirêj e. Pêkhatiye bi gelek merhelan ne bi tenê yekê. Her merhela tu ser re borî êka diya dîv de heyî. Da ku bişî hemî merhela xelas kê û bigehî demahîkê û bi ser kevî divê tu hemî dema rabî û berdewamiyê bideyê. Rêkek tenê nîne. Ne her demê tu ketî ser rêkekê tu hizir dikî xilas ev e dimayîka jiyana te ye û êdî rabûn nîne û her xwe pêlê xemgîn û nexweş û jiyana xwe zîndan key. Ev rûke kesekî xiyanet li te kir. Sibahî dê kesekî girin ji dest dey. Duzba dê karekî key û zehiyê dîfra dey. Sêzba dê zarok te hebin û xema sera xwe. Çarzba dê tûşî xeletiyekê bî û bêjî bila min we nekiriba. Pênczba dê birîndar bî yan tûşî nexweşiyekê bî. Şeşzba dê mala xwe ji dest dey û dibî bihête sotin. Ev e hemî. Ev e hemî yên jiyanê de heyîn û gelek nimûnên dî û bi van haletan jiyana me dibête îmtîhan û ezmûn. Divê bijîm weko rêvîngên geriyanê. Ne ku ev kesekê gelek min ji dest da, ez heta 20 salên dî her li ser wê çîrokê û wê merhelê biçim. Ne ku sibahê xwe bihête sotin, ez her bêjim xilas jiyana min dumahîk hat û hemî tiştên min xilas bûn dumahîk hat. Heta ku em nezanîn jiyan merhele ne, em çi car neşîn bizanîn berdewamiyê deyne jiyanê. Û divêt bizanîn ew merhela nûke em lê xilas bûyn, divêt êdî bes hizira wê merhelê bikeyn. Xilas. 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 Em yê li merheleka dî dijîn nûke. Eger ne, em çi car neşên jiyana xwe ava keyn û dê her mînîn keftî. Her hizrek li dev mirovî peyda dibît, hemî wekî hinde hest û hezane dihêne di serê mirovî de. Mîşkê mirovî bi xeyalî hatiye diristkirin. Bila em xwe nemirînîn. Û xwe nexendiqînîn di derya xema de, piştî ku ew tiştê mirovî hizir lê kirî wekî wê çênebûye. Ne her xeyaleka me dît dibîte rastî. Ne her xeyaleka me dît dibîte rastî. Li bîra we bît, careka dî bêjim ev e. Ev e cîhan e. Nek bi hejda her tiştî em keyne di xeyala xwe de û her tiştê me viya wek wê bi me bihête diristkirin û jiyana me kamil bîtin bêyî kêmasî. Gelek tiştên baş û biha yê li hîviya me em bigehînê. Da xwe dîr keyn ji cîhana xeyalan, rabeve û jiyana xwe ava ke. Merhela duwê merhela duwê dest pê kir û çaverêyî te ye.